Teqwa Xwedê bikin. Ewamirêt Rebbil Alemîn cîbecî bikin. Xweşnewahiya bidene paş. Çiku hindîke zelzelete saetî şeyun azîm. Ey ew jî wextê destpêka qiyametê e wextê qiyamet dê rabît erdê hijyê dê ev kewne gorankarî kevnê ew hingînê tiştekî gelekê mezin e ehwalê tu yê gelek mezin in û însan nişên xwe li ber bigirin. Yewme terewnehe wextê hin ku wa ehwala bibînin, wa tengaviya bibînin, wa zelazil û mesaîb û nexweşiyê qiyametê bibînin, tezhelu ey mana tegfel tezhelu kullu murdiatin amma erdaat. Ew jina ku şîrî dete têşkê xwe, biçikê xwe yê sava ha ji biçikê xwe namînît. Ber ehwarê qiyametê, ber tengaviyê qiyametê, çiku însan li wê rê nişêt xwe li ber bigirît. Ehwarê qiyametê gelek mezin in. Nexweşiyê wê, tengaviyê wê. Ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Ew jina hemle, hemlê wê dê li ber çît, li ber tengavî û nexweşiyê qiyametê. Ve tera nase sukara ve ma hum bisukara. Dê bînî alemeka serxweş e. Be serxweşiya wan ne li ber wê hindê ye ku haşa vexwarineka vexwarîn, areqeke tişteke ber wê çendê yê serxweş bû ne. Welakinne ezaballahi şedîd. Belê ezaba Rebbil Alemîn geleka dijwar e, ehwalê qiyametê gelek mezin in, ber vê çendê dê bînî însan wekî serxweşan e, haş xwînînin gelî misilmanan.